Merheba. Em bi dersek din dîsa li pêşberî we ne. Îro li ba îro baran tê li warê me û hewakî girtî heye, baranek hûr hûr xunavek dibare. Ev jî bêhnekî xweş bêhna axê li dinyayê belav dike. Em ê îro hevdenga dersa me da baş hevdeng. Em îro hevdenga bidin. Hevdeng çi nin? Ji beriya niha çend me ji çi re digot hevdeng, em niha çawa hevdenga dinirxînin? Di zimanê kurdî de wateya li hevdenga hatî barkirin çi ye? Em ê wê bi hev re bibînin. Kerem ke wer. Niha ji beriya niha hevdenga xe xe we hebî. Em çima dibêjin hevdeng? Dema du tîp, du radeng bi hev re tên xwendin û dengekî têr têxi jê re hevdeng tê got. Yan dengê we wek hev e. Heman deng, wate wisa ye. Xwe, xwe, xwe. Ha. Li vê dê di şûna war de yanî şûna veyê de çi tîpek di bixwînî ew deng dernakeve. Mesela ji xwe tu dengek dengçêker bixwînî îcar xirab e. Mesela tu i bixwînî yê be xi, tu i ya dengkurt bixwînî yê be xu, tu u ya dengvekirî bixwînî yê be xu, tu u ya stûr bixwînî yê be xo. Û dewam dike. Mesela ji ber wê ti deng nikarin cihê va her du denga bigirin. Em jê re dibêjin çi? Dibê xwe. Xwarin, xwendin, xwestin, xwe, xweda, xweda, xwest, xweza, xwelam, xwîn hemî ji vê dê tên. Ji xwetiyê tên, xwe. Ew ê dîn hemî paşgir in. Xwe. Yanî ha feke li vê dê xwestê de hem hevdenga xewe hem jî ya setî hatiye bikaranîn. Yanî ev wisa ye li vê dê ji beriya niha dema destpêkê Ji beriya em bêjin 10, 15 sala, 20 sala me di dersên dibistanê de ji vê re digota tîpa duçeng. Duçeng çi ye? Mesela dema ev her sê her du guh bikêne hev û ev guh û ev guh dibi duçeng, me ji vê re digota tîpa duçeng ji ber wê. Niha dibêje hevdeng, hevdeng rasttir. Yanî hevdeng herî zêde ji aliyê vegotinkî ve navkirinê de xweştir e hevdeng, belê. Na hevalo, li vê dê me got heta niha çend hevdengê me dihatin zanîn? Yek, kîjan bî? Xe we. Xwe. Xwe hevdenga me di vê xebatê de îspat kiriye. Hevdeng wateya wê çi ye? Wateya wê ax, ax û war e. Xwe em dizanin me pir behs kiriye. Xwe. Ax û war. Bi hev re tê xwendin. Mesela dest herin destpêka dîrokê. Mirovtiyê girîngiyek pir mezin daye ax û war. Yanî axek peyda kirine li ser jiyan bibin, hûn dizanin dema cemedê ye, dema cemed dihelê, nizam çawa çêdibe. Axek peyda kirine, li ser wî axê dikarîne cih cihekê jiyanê peyda bikin, li ser jiyan bibin, ji wî re gotine war. Heke ax tinebe û war tinebe, mirov pêk nayên, çênabin, ne mimkun e. Cihê jiyanê nîne, ji ber wê welat jîn e, welat jiyan e. Hêlînek ya te ya tu tê de jiyan bibî tu nebe, tu nika jiyan bibî, jiyanê peyda nakî, tê bimrî herî. Ji ber wê gotina ax û war. Dibêjin hemî peyvên xwe di nav wan de ew peyv xas kurdî ne. Serxwebûn, berxwedan, xwar, xwest, xwê, xwelî, xwîn, xulam, hevano li vê dê, li vê dê lî Me got du kombînasyonê hene, kombînasyonek ziwatiyê sembolîze dike ev ew e. Hem li vê dê. Hem jî îhtîmalek mezin li vê dê wisa çêdibe. Ji ber wê xwe wasa. Heh. Ev tê zanîn. Hevdenga xe we tê zanîn. Xe çi ye? Axe war e. Encam xwe. Pêkhatin. Belê. Niha em ê werin hevalno me di vê me di vê xebatê de tiştek dijî ispat kiriye. Ew çi ye? Ew setî ye. Setî. Ev jî hevdeng e. Heta niha nedihat zanîn. Setî. Setî çi ye? Setî star têkoşîna starê. Pêkhateya starê. Pêkanîna starê. Eylema starê. Star çi ye? Star ew hewîngeha taybet ya te tê de dikarî razê hêlîna te, tu xwe tê de biparêzî, bisitrînî. Niha li vê dî bifikirin hevalno, li vê ew ê dî bike. Niha temaşe kin. Xe. We. Se. Tî. Li vê dê çi diqewime hevalno? Li vê dê ax û war heye. Li vê dê temaşe bike ax, star, war pêkhatin hev timam dikin. Mesele bifikirin, mirovekî bifikirin, destpêkê ji wî ji bo xwetî xwetiya wî pêk were, yanî ji bo pêk were, çêbe, were meydanê, çi pêwîst e? Ax û war pêwîst e. Em ferz kin ax û warê wî çêbî, temam, ax û warek peyda kir, hat jiyanê, êdî palwasta jî bî, Hingê çi jê re çi jê re lazim e hevalno? Jê re pêk pêkhateyek ya starê lazim e. Ya taybet. Xaniyek lazim e, şikeftek lazim e mirov bikaribe tê de jiyan bibe, jiyana xwe bidomîne. Te li vê dê sê tî pêkhateya starê ye. Ji ber wê hemî welat bajarên Ewropa bi stiyê dest pê dikin. Setî çi sembolîze dike? Sî çi sembol se çi sembolîze dike se? Se cih sembolîze dike. Sitarê sembolîze dike. Yanî xanî, cihê tu tê de jiyan dibî. Gund sembolîze dike, bajar sembolîze dike. Yanî hewîngeha jiyanê ya taybet, em dibêjin teng ya berteng. Ne war ha. War te dî welata berfireh e. Û teng yanî star ew cihê tu bi xwe tê de jiyan dibî. Mesela em kurd ji cila re jî dibêjin star. Wê demê li vê dê du hevdengên me hene hevalno. Hevdengek xwetiya me pêk tîne. Hevdenga din stara me pêk tîne. Sitar heman demê de ji parastinê jî tê. Erê ax û warikê te heye ema lazim e eylema te ya sitarê jî hebe. Tu bikaribî wê ax û warê biparêzî, ava bikî. Werhasil bi vî awayî temaşe bikin peyvên setî di nav wan de li gel hev hemî hema bêje pîroz in. Yanî nirxek li wa hatiye barkirin, nirxek erênî. Çi ye ev? Stî. Stiyê çi kiriye? Stiyê star ava kiriye. Stî kî ye? Stî dayik e. Star ava kiriye. Pêkhateya starê, çalakiya eylema starê em bêjin. Ev peyva çalakî jî qet nizanim devê min de nerûnişt. Li min tiştek wekî çêkirok tê yanî tiştek rast nayê neyse. Star ya star ava kirî. Kê star ava kiriye? Dayik e. Em ji kê re dibêjin sitî? Em ji xwedawendê halê hazir re dibêjin sitî. Heh. Sta, sta çi ye? Sta berê çexmaqê ye dibêjin. Osîdyen. Ew berê agir pê kirîn di destpêka jiyanê de. Ew berê. Pê şûr û ma şûr û kevi tavr û bêr û em zanin çi bo jiyan ava kirî. Ji bo debara jiyanê ji wî berî ew ê dikî. Navê çi ye? Navê sta ye. He. Sto, sitar e, ragir e. Ser li ser kelaş radigire. Stûn e. Stûn, wekeza. Stûn, ragir e. Yanî ehlê aydê sitar ye, ragir e. Zanî? Star heman demê de çi ye li vê dê? Ev ra ye. Li vê dê sitî heye. Rayê sitiyê, rayê setheyê. He. Stêr, stêle, stirî, star e. Der dibêje xwe stirî bike. Sênc, stirî. He. Stir, stir, star e. Heman demê de niha tê vê wateyê, em li vê dê dikêne vê qenaetê, ew hin dibê qiloç her yekî navekî lê dike îşte bi navê he. Rast in hevalno ne ku şaş in ema di wateyek cuda de li we hatiye kirin. Heke em ev vê dê stir heye, stir çi karek dike? Stir parastinê dike. Sebebê stir bi serê heywana ve ye, sebebek yê wê sebebê wê esas parastin e. Ha qiloç îhtîmalek mezin belkî ji deng hatiye. Dema du heywan, du nêrî, du baran li hev didin dengek wisa stirhên wa tê. Îhtîmala belkî çimkî encam de qê deng e. Bes wisa ji ema li vê dê ya rast çi ye? Em li vê rêznavê dizanin ya rast li vê dê stirx e, stir, stir. Ya dijî hevalno ev sta, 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 sta. Sta yanî stî, stî yanî ne stî yan jî an jî ne setî an za tiştek wisa ne a na stî. Dengê se û tiyê bi hev re tê xwendin. Hevdeng e yanî ha. Çawa dengê xewe bi hev re tê xwendin, dengê se û tiyê jî bi hev re tê xwendin. Vê dê mesele stran heye. Eynî wekeza. Yanî stran wê de pir girîng e. Girîngtiyek pir girîng dane stranê. Yanî ha. Li vê de dest heye. Wek heza. Ha, dest. Mirovek bêdest bifikirin. Li vê de 20 heye. Heman tiştê. Bi sîtî. Min wê rojê di hejmara de jî got. Gelo Dema 20 kes tên gel hev, li gor qewlên hingê yên sitiyên me kurdan civaktî pêk tê, îhtîmalek mezin wateyek wisa lê hatiye. Li vê dê bisteh heye. Bisteh. Kesekî cihekî de bisteh. Ji ber wê di encam de tişta em bêjin ev e. Li gor me tespît kirî. Li gel hevdenga xewe hevdenga sete jî heye. Xwe xwetî ye. Ste star e, çalektî ye. Li ser wê xwetiyê xwetiya te pêk hat temam. Bine mantiqek ça li vî zimanî bar kirine. Bi mantiqek çiqas azad. Bi zîhniyetek çiqas bisteh ava kirine. Li vê dê xwe heye. Li ax di ax û war de te xwe dîtiye, xwe çêkiriye, xwe tu çêbî werhasil. Axek ya te heye û li ser wê axê jî warek heye, yanî şertên jiyanê dest dane, xwebîna te pêk hatiye. Ema ji bo tu wê xwebînê berdewam Bidomînî lazim e li vê dê sitî hebe. Setî çi ye? Setî pêkhateya sitarê ye heval, çalekiya sitarê, eylema sitarê. Bi vî awayî ez bawer im me hevdengên xwe ew êdî kirin, hebûna me ji hevalên me ji destpêka dersê. Yanî ev çû vîdeoya me ya nêzîkê bîsta ye. Hevalên dixwazin fêhm bikin, zimanê kurdî fêhm bikin, qewl û pîvanên wî fêhm bikin, lazim e ji destpêkê ve hemî vîdeoyê me guhdar bikin. Me bişopînin. Em xizmeta nirxên xwe dikin. Me bişopînin, bibin abone, qenala me belav bikin. Bila xweyekî we jî vê girarê de hebe û ji bo pêşxistina zimanê kurdî bila behrekî we jî hebe. Îro bi xatirê we heta carek din serkeftin.